Tirkiye hejmarek mezin ji endamên grûpên çekdar yên bi ser ve ji bo Lîbyayê vediguhêze. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku ta niha Tirkiye 1750 çekdarên Sûriyê yên di bin destê Tirkiyê de ne ji bo şerê Lîbyayê veguhêzne. Rewangehê diyar kir ku di çend rojên borî de ew çekdarên ji bo Lîbyayê hatîn veguhestin, pênc ji wan li Lîbyayê hatin kuştin û termê wan ji bo bajarê Efrînê hatin vegerandin, ji ber ku malbatên wan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li malê welatiyên Kurd de bi cî bûne. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan got jî ku ji destpêka şandina grûpên çekdar yên Sûriyê ji aliyê Tirkiyê ve bo Lîbyayê hejmara çekdarên hatîn kuştin bi giştî gihişt 19 çekdarî. Li gorî zanyariyên Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan belav kirî ku hejmara giştî ya çekdarên ku Tirkiye ji bo şerê Lîbyayê destnîşan kirine bi giştî 3250 çekdar in. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ji beriya niha jî ragihandibû ku çekdarên bi ser Tirkiyê ve navendek ji bo tomarkirina navan li Sûriyê bo çekdaran da ku wan bişînin bo Lîbyayê vekirine. Di heman derbarê de rojnameya Guardian ya Barîtanî jî belav kiribû ku Tirkiye 2000 çekdar ji Sûriyê wê bişîne bo Lîbyayê û di dema niha de 650 çekdar xwedan regesnameyên Sûrî ne gihiştine Lîbyayê. Girêdayî vê mijarê Tirkiye jî li ser zarê Mewlûd Çawîşoğlu Wezîrê Derve raportên derbarê pêşkêşkirina regesnameya Tirkî bo çekdarên Sûriyê li beramberî şerkirina wan li Lîbyayê red kir. Got, raportên ku li ser alavên ragihandinê hatine belavkirin ku Tirkiye çekdaran ji Sûriyê dişîne bo Lîbya û li beramberî wê yekê wê regesnameya Tirkî pêşkêşî wan bike, dûr in ji rastiyê. Şandina grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve ji bo şerê Lîbyayê di demekî de tê ku şer û pevçûnên tund di navbera wan grûpan û rejîma Sûriyê û hevalbendên wê de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tên rûdan.